Îro rêkefta 21 Eylûna 2022 an Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê daxuyaniyeke derbarî şehîdbûna keça Kurd Jîna Emînî li ser destê polîsê Tehrana paytexta Îranê belav kir. Tê de bi tundî ev tawan îdane û şermezar kir. Enekesê di daxuyaniya xwe de dibêje, li rêkefta 13 Eylûnê polîsê Tehrana paytexta Îranê keça Kurd Jîna Emînî bi behaneya li bernekirina wê ji hîcabê re bi şêweyekî rêk û pêk ew desteser kirin. Bi şêweyekî hovane eşkence kirin, ji ber giraniya birînên xwe roja 16 Eylûnê canê xwe ji dest da. Û got, Piştî şehîdbûna Jîna Emînî xwenîşandanê nerazîbûnê yên berfireh li bajarên Îranê û tevaya bajar û bajarokên Kurdî li Rojhelatê Kurdistanê û li jimareyek zanîngehan dest pê kirin ku jin jî bi awayekî berfireh beşdarî di xwenîşandanan de kirin. Sloganên li dijî desthilatdariya Îranê bilind kirin di encama lidarxistina wan xwenîşandanan de bi sedan xwenîşander hatin desteserkirin, jimareyek jî hatin kuştin û birîndarkirin. Enekesê di daxuyaniya xwe de serbar kir û got jî, Revenda Kurdî li welatên Ewropa xwenîşandanên nerazîbûnê li dijî sitem û tundûtûjiya ku desthilatdariya Îranê li dijî gelê Îranê bi taybetî gelê Kurd li wî welatî bi kar tîne birêkxistin kirin. Di wan xwenîşandanan de ala Kurdistana pîroz hate bilindkirin. Enekesê di berdewamiya daxuyaniya xwe de got, Em bi tundî vê tawana hovane û sitem û tundûtûjiya ku desthilatên Îranê li dijî xwenîşanderan bi kar tîne, îdane û şermezar dikin. Her wiha piştevaniya xwe jî ji lidarxistina xwenîşandanên aştiyane li Îran û Rojhelatê Kurdistanê û cîhanê nîşan da. Got jî bi vê kiryar û tawana nemirovî rejîma Îranê tawaneke nû serbarî tomargeha xwe ya reş ji rûyê mafê mirovan kir. Daxwaz ji Netewên Yekgirtî, rêxistinên navdewletî û mafnasiyê kir ku kiryarên bi vî rengî şermezar bikin û sînorekî ji van binpêkirinên hovane re derbarî mafê mirovan bi giştî û yên jinê bi taybetî deynin. Enekesê di dawiya daxuyaniya xwe de sersaxî ji gelê Kurd li Rojhelatê Kurdistanê û malbata keça Kurd Jîna Emînî re kir ku cihê wê biheşt be û Xwedayê mezin sebrê bi wan bibexşe.